Li her devera Sûrî qaşo gerek niha amadekariyên cejnê bê kirin. Ji ber ku sibe cejn e. Yanî xelk diçin bazaran yanî tiştên ku pêwîst dikirin eger şekirê cejnê bên yan jî cil û berg bin her wekî din. Yan niha li bazara gerek qerbalixeke mezin hebe. Lê li berava Sûrî rewş ne bi vî awayî ye. Li berava Sûrî pîrozkirina cejnê bi kuştinê li wan vegeriya. Li hindek gundên Ceblê bi taybet bi dehan çekdar ketin nava gunda de xelk kuştin, talan kirin, revandin û hemû tişt anîn serê wan. Li gor çavkaniyên me yên taybet li gundewarên Ceblê him doh bi şev û him jî vê sibehê bêtirî 70 erebeyên çekdaran ên ku xwe dispêrin desthilata Şamê bi ser wan gundan de girtine. Di encama vê serdegirtinê de sê kes hatine kuştin li tenişta ku mal û milkên wan hatin talankirin. Li gorî çavkaniyên me şevê din derdora 70 erebe ji çekdarên xwe dispêrên desthilata Şamê ketin gundê El Daliya, Bêt Enna, Qirfîs, Qirdaha û El Arûs ên Ceblê û qedexeya derketinê li wê derê sepandin. Çekdaran li gundê El Daliya û Bêt Enna sê ciwan li pêş malên wan kuştin. Çavkaniyan ji me re piştrast kir ku kesên bi navê Mazin Îbrahîm, Îsam Şerxûf û him Elî Ebûd hatine kuştin. Her wiha gelek ciwanên din jî revandine û agir berdane malên sivîlan. Vê sibehê jî van çekdaran êrîşî herêma Demsirxo ya Laziqiyê kirin. Li wir jî çekdaran firoşgeh û qehwexane tev xerab kirin. Çavkaniyan got ku li tenişta van kirinan çekdaran dirûşmeyên mezhebperest digotin û êrîş dikirin.